بەخشین ئەو دەزگایە کەوا بە هاوکارەکانی ئێوەی ئازیز و خۆشەویست لە سەرجەم شار و شارۆچکەکانی هەرێمی کوردستان دەگەڕێت، هەژارەکان بە ئێوە دەناسێنێت، بێ باوک و خاوەن پێداویستی تایبەتەکان لە ڕێگەی ئێوە ساڕێژی برینەکانیان دەکات. بۆیە بەخشین بەبێ وەستان لە هەرێمی کوردستان دەگەڕێ و شار بە شار و دێ بە دێ بۆ ئەوەی زۆرترین هاوکاری و کۆمەکیەکانی ئێوە دڵی منداڵی بێ باوک و هەژارەکانی پێ خۆش بکات. بەخشین ئمڕۆ لە شاری زاخۆی دەلالەوە ئەوێ مژدەی ئەوەتان پێبدات لەسەر دەستی ئێوەی خێرخواز و بەخشندە ماڵێکی بێباوکتان لە کرێچێتی ڕزگار کرد. بابزانین هاوکارەکانی ئێوە چۆن جێدەستی دیار بۆ و لە زاخۆی دەلالەوە ماڵێکتان لە نەهامەتی و کرێچێتی ڕزگار کرد. پێشەکی ئەز بخێر هاتنەوە دکم گەلە بخێر هاتن بۆ بەرنامەی بەخشین خێر هاتنەوە حەمیا دکن گەلە بخێر هاتن سەر چاڤە هاتن. وەڵا وەزعی مە عەولا گەلەک نەباش بی و ئەز کرێدار بیم. خانی من ڕاستی چا باران هات و سات هات ژور ve. بەس vê gavê elhamdülillah bi xêra bernameyê bexşîn û xêrxwaziya destê me girt bo me xanî ava kir û elhamdülillah bo min navmalî kirîn, mehfîl kirîn, bo min perde kirîn, kawantir kirîn, aman kirîn, bo min qensor kirîn. Yanû hemî tişt bo min kirîn, çi kêmasî nehêlan li min. Elhamdülillah wez'ê min ê ewila çaw bî û vê gavê gelek gelek hate guherîn. Elhamdülillah yên şwêrî heta yên gelek bi xêr hatin ser çavê min hatin û xêr ber ewadiya bernameyê bexşîn dike. Xêrxwaziya gele harîkariya me ke yên şwêrî heta ser serê min hatin ser çava hatin. Pêştir jiyantan çon bû ke li zistana bû? Xwedê pêşeyekê çawa baran nedihat, hosta dihate jor ve û xaniyê me hemî peqî bî. Ma ne mehfî bî ne çi bê ez deynî min çi cih nebî ez ewediyê lê bikim. Û vê gavê elhemdullah mehfîr e û xweşî ye û elhemdullah hezar cara Xwedê xêra hema mezin kitî harîkariya me kirî û bernamê bexşîn jî gelek sipasiya hema dikim çavê hema maçî dikim. Gelek xêr hatin ser çava hatin. Xanûke xerab bû xoştan nebû kirê bû. Erê wala ez kirêdar bîm û kirêdara ji cara dan û cara mêrkî digot em ê derkeve ji. Erê bi Xwedê. Elhemdullah bes bavê gavê xanî bîyê min û elhemdullah ez supasiya we hema dikim û gelek xêr hatin ser çavên min hatin. Zarokan çi dibêjin, çiyan digot? Xwedê biçikên min her car wextê ewila dest pê kê girîn tirsan manê du car sê car agir vebî kehreba min. Tirsan girîm çi ji destê min nedihat. Çi ji destê min nedihat. Ev vê gavê wextê em hatîn vêrê ba heş ku tu ji cehenemê biçî behiştê. Wezê wan vebî e keyfa xweş bî erê bi Xwedê. Erê wala hemî bi xêra xêrxwaziya bi xêra bernamê bexşîn. Ez çavê hema maçî dikim supasiya we hema gelek bi xêr hatin ser serê min hatin ser çavên min hatin. لەم خانووە ئیجارە بەڵام خانووەکەش کۆنە؟ ئە خانیە من دایم vê gavê law biçekê baş e bila baran xweş bêt ema sêk ca neşêm tê ve hewînim û lehiya avê jî bi ser min de têt. دڵۆپەکە و ئاڤێ ژێتە ژوور. لەهی ژ me hewşî de têt ê jor ve. ئێستا ئەمە ئەبینین تەڕە بۆچی؟ Hem dilop e. هەمووی دلۆپە؟ Dilop hat kit. لە سەرەوەی تەخوا. ê xwarê Xwedê ha ev e peqî bî hemî şeq bî wextî bîbelez çêbî aha sa destê me ço tê de bîbelez çêbî wisa hat kese. Vanî hesab ke ew seqfî hat. Yani ew tiraza alî goto. Keser. Eve jêk vekirî bî have kak. Jêk vekirî bî asa. Erê xwe dosta jêk vekirî bî hatif serî ket keser. Em nivistî cayê cîrana gazî kirî hilo ew adî xaniyê te xwe herifiye. Hilo ka derkeve ji deve va eyala bîne min got wala me nizanî em nivistî bî. Yani metirsî heye em xanî. Erê xwedê ne tirsiya tê de. Erê xwedê. Elhemdullah gele xweş e. Xaniyê me jî ewilka dilop dikirin. Noke bûye xaniyê me ne dilopa naket. Elhemdullah nav malî bû me kirî perde, mehfîl, kontir, ratib bû me çêkir bo xwişka min a biçîk. Û qensûr bû me çêkir û ez spasiya bernameyê bexşînê dikim û xêrxwaza belê gelek xweş e keyfa min. Ez ê bi xwe hevala çêkim û çime medresa xwe jî. Spasiya xêrxwaziyê dikim û spasiya bernameyê bexşînê jî dikim. Alîkariya me kir. Berî hîngê wela xaniyê me dilop dikirin, nexweş bî. Em kirêdar bîn û alemekî kiriya me da û noke xaniyê me zor xweş e. Ez xêrhatina ewlî xêrhatina bername bexşînê dikim. Berî hîngê em li Girşînê bîn, xanî me di kirêdar bî, em xanî me dilopit kirin û noka jêk bo me xaniyê çêkirî û nav mala bo me deyt natîn. Wekî kantirê û qensûr û wan tişta bo me çêkirîn. Ez gelek spasiya bernameyê bexşînê dikim. Xêrxwaziya jêk. Xêrhatina û serçavê me. Navê Xwedê mezin û dilivan bi xêratina bernamê bexşîn dikeyn. Li Sileymanî hatin bû Zaxoka Delal. Xwedê tawfîqa wan bidet û li hemî Kurdistanê maşaallah cihê destê wan yê diyar e. Taban ev xêzana bêsemiyan destpêkê em agadar kirîn li gundê Girşîn bûn qeza Sêmêlê nahiya Batêl. Ew bû piştî me vekolîn kirî û em dîv da çûyîn me zanî ke xêzaneka musteheqin hejar in bêxanî ne û yê kiriya da. Ew bû me bernamekê bernameyê bexşîn bû amade kir. Piştî bername me amade kirî û bername belav bû Xwedê xêra hemiya hemiya binivîsît xêrxwaza ew ê dîv bangewaza bernameyê bexşîn hatîn. Elhemdulillah em şiyayn li gundê Xirababik li Zaxoka Delal xaniyekî bû çêkeyn. Fadlê Xwedê û kerama Xwedê elhemdulillah nûke bûne Xwedanê Xaniyê xwe pêtiviyet nav malê elhemdulillah hemî me bo dabîn kirin taban bi hîmet û harîkariya xêrxwaza em supasiya hemiya dikeyn çil Zaxo bin çil Duhokê çil Hevlêrê Suleymaniyê maşallah li hemî erda harîkarî bo hatin. Ew bû em wekû nivîsîngeha Duhok û gel nivîsîngeha Zaxo ya bernameyê bexşîn em pê re bûyn. Xwedê tewfîqa me da ev mala bê semiyan me xaniyek bo tertîb kir û piştî hingî elhemdulillah fedlê Xwedê me Hinde xêrxwazaş ratibek bi wan dana yê heyvane înşallah teala berdewam dê harîkariya wan ken heyvane wekû maaşek ratibek bû van zaroka. ئێستا خەمی باران و دڵۆپێ نه ئەو خەمە نەما نەوەڵا حەمی بێ خۆشی الحمدلله نەوەڵا ئیجاری و حەمی چوو باران چوو حەمی بێ خۆشی یادی ژ پێڤیا خودێ ve اولا من چه تشمانه ما خود دیت ساور جکن و دیتن ژ چه تش نبی me hebî ne ku min nebî nav nav maliyeka wisa bî bê ser û ber bî. Elhemdulillah piştî bernameyê bexşîn hatî harî kariya xêrxwaza û harî kariya bernameyê bexşîn destê me girtin û elhemdulillah vê gavê weseyê me gelekî xweştir bî ji berî hingê. Ez supasiya hema dikim Xwedê xêra hema mezin ke şwêrî hetayî ser çavêd me hatin gelek bi xêr hat. Bernameyê yekem li nav awa bernamekeman kir. Erê wala av bî milekê zope bî û milekê av bî û milekê hema bêje şelal û baran û tav û xweşî bî. Hedî îslah çûn. Vê gavê xweşî elhemdulillah hezar car e gelek xweş e û nav malî min a hey elhemdulillah û kewantira çêkirîn bo min û amanêt înan xweş kevçikî heta hemî tiştî hezar cara mala wan ava elhemdulillah bo min perde dane çêkirin û bo min qensor çêkirin û mehfîde bo mînan û doşek û mala wan ava û ez memnûnê wan anim supasiya we hema dikim supasiya hindî xêrxwaziya ji dikim û çavê we hema maçî dikim. Pêşeyekê ez li gundî bîm. Rastî ez kirêdar bîm. Alemê kiriya min da. Min pê çênebî ez kirê bidim. Vê gavê ez hatîm bacêrî. Elhemdulillah xanî bî yê min. Wes'ê min gelek xweştir e. Bas hatim nav mirovê xwe de û nav wekî gotî cîranê min jî elhemdulillah hemî baş in. Şwêrî hetayê ser çavên min hatin û gelek xêr hat. Berî hingê rastî ne ratib bîm û ez kirêdar bîm. Û kirê kiriya min ji alemê da. Vê gavê elhemdulillah min nav maliya hey, min xaniyê xwe hey û kiça min ji bi ratib ê xistin mala wan ava û ez supasiya bernameyê bexşînê dikim û xêrxwaza dikim û çavê we hema maçî dikim. Gelek xêr hatin ser serê min hatin, ser çava hatin. Ez supasiya hema dikim, ez çavê hema maçî dikim û Xwedê xêran mezin kir. Îşila vê dinyayê ka çend nexweşî li wê dinyayê Xwedê Teala dergehê behiştê bi wan veke. Çawa destê me girt Xwedê Teala destê wan jî bigir. Ez supasiya we jî dikim û çavê we hema jî maçî dikim. Gelek bi xêr hatin. Ser çavê xwişka xwe hat. بسم الله الرحمن الرحيم Em wekû bername bexşîn li nivîsîngeha Zaxo piştî ku ev av mala yetîm daxwaza bername bexşîn kire harîkariya wan bikin li devera Sêmêlê. Piştî hingê teslîm meke li nivîsîngeha Zaxo em pê rabîn ev xaniya me bû çêkê li devera Zaxo enî bi xêra xêrxwaza û bername bexşîn. Piştî ku me ev xane temam kir elhemdulillah Yanî bi du xurfe û hol û îstiqbal û medbex û hemî kewantir û qumsor û hemî tiştên amalê me bû kerîn û berenî ratibekî heyvane jî ki xêrxwazekî soyxwebekî tirê bû kiritin. Elhemdulillah halê wan vê gavê gele baş e û. Ez razî ne ji bexşîn û xêrxwaza û xaniyê xwe elhemdulillah. Berî ev tişte bê dekin meselan bername bexşîn li hewala wan bêtin ewan xanek hebî kirêdar bî. Ew mala yetîmê tu navî xanî dabî li wê re jiya. Halekî bêhal bî yanî. Yanî bi xêra xêrxwaz û bexşîna elhemdulillah bî xwedanê xanê xwe û vê gavê tê ve yanî gelek razî ne ji halê xwe elhemdulillah. Yanî em gelek supasiya bername bexşînê dikin bi rêka wan. Enî xêrxwaz hatin û harîkariya vê mala hejar kir û êtîm û enî Xwedê xêra min nivêst û hindî ew meselen enî harîkariya bername bexşîn bikin înşallah em dê harîkariya xelkê kin. خەڵکانێک هەن لە هەرێمی کوردستان خوای پەروەردگار سەروەت و سامانی زۆری پێبەخشیون بەڵام نە بۆ خۆیان سوود و کەڵکی لێبینن و نە خەڵکانێکی هەژار لەسەر دەستی ئەوان ناهەمواری و ناڕەحەتەکانی ژیانیان کەمتر دەبێتەوە. خەڵکانێکیشمان هەیە لە شار و شارۆچکەکانی هەرێمی کوردستان هەر کات ماڵێکی بێباوکی هەژاری بینی بێ یەک و دوو دەسەگاتە گریفانی و بە هاوکاریەکانیان دڵی منداڵی بێباوک و هەژارەکان خۆش دەکەن و کرێچیەکان لە کرێچێتی ڕزگار دەکەن. ئێمە چەند مانگێک بەر لە ئیستا سەردانی دەڤەری دهۆکمان کرد. ماڵێک لە دێیەک ژیانیان بەسەر دەبرد، سێ منداڵی بێ باوکی هەژاری هەبوو. بەڵام هاوکاری و کۆمەکی و دەستبارەکانی ئێوە تەنها لە ماوەی چەند مانگێکدا ئەم خانووەی بۆ بەرهەم هێنان و دەستی ئێوە دەستی بەخشندەیی ئێوە گەیشتە زاخۆی دەلال و خانوویەکی جوانیان بۆ دروستکرا و لەگەڵ تەواوی پێداویستی ناوماڵ و دابینکردنی موچەی ماگانەشیان. سوپاس بۆ ئێوەی خێرخواز، سوپاس بۆ هاوکاری و کۆمەکیەکانتان.